Êdî ez ê werim ser meseleya çûn û hatina derî, deriyê Pêşabor, deriyê Sêmalka, deriyê Elwelîd ya jî li Rojavayê Kurdistanê jî re dibêjin Swêdiyê. Gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin û ji bo gelek karên cuda çûbûn Rojavayê Kurdistanê, ji bo nexweşiyê çûbûn, ji bo serdanê çûbûn. Derî hatibû girtin nikaribûn vegeriyan, îro vegeriyan. Ku re vegeriyan? Di deriyê El Welîd re vegeriyan. Lê pêş berî ku biçin deriyê El Welîd mecbûr bûn neçar bûn biçin biçûbana deriyê Pêşabûr Sêmalka ji bo ku karê xwe muamele temam bikirina. Piştre ji wê derê diçûne Swêdiyê El Welîd û dihatine vê derê. Peyamnêra me Vîvyan Fettah li wir bû. Çû Sêmalka li wir zêdetirî 600 otomobîl li pey hev di dorê de sekinî bûn, rawestiyan bûn. Li Sêmalka xelkê kaatên xwe temam kirin û piştre berê xwe dane deriyê Elwelîd û ji wir derbasî vê derê Başûrê Kurdistanê bûn. Vîvyan ji jinekê pirsî, Tu ji ber çi hatibûyî? Ew xanima dibêje, ew çûbû ser tixtor xwe derman bike. Lê ji ber ku dema ku bihîst derî hatiye girtin, mecal nedît, fersend nedît biçe cem doktor û fersend nedît xwe derman bike, neçar bû bê ku serdana doktor bike, vegere bi lez xwe bigihîne derî û derbasî Başûrê Kurdistanê bibe. Karên xwe nîvco hiştin û hatin ser sînor. Ev welatiyên Rojavayê Kurdistanê ne ku niştecihên Başûrê Kurdistanê ne û bi serdan hatibûn Rojava. Ev xatûna 23 salî jî ku diya du zarokan e, ji bo çareseriya nexweşiyeke jinane hatibû Qamişlo. Lê piştî çend rojan ji gihandina wê deriyê sînorî tê girtin û tenê îro rê bi wan tê dan vegerin. Ez hatibûm ser textor û hidûd hat girtin textorê me jî ma, miraceê me jî ma, em neçûn miraceê xwe jî û li vir şixulê me li Wiyalî heye. Çîroka piraniya wan wekû hev e. Derî heya demeke nediyar girtî dimîne. Em ji kampa Berdereş in. Em bi nexweşiyê zaketibûm ji bo xwe û do îlan kirin in wiha û îro ji tenê heye û em vegeriya. Yani me tixtorê xwe ji xelas nekir bi rastî. Bi dirêjahiya du kîlometran otombêl li tenîşt hev li ser rê rawestiyane, li bende dora xwe ne. Rêkarên xwe li Sêmalka bi cî dikin û di riya deriyê Welîd re ku deh kîlometran dikeve başûrê wê, derbas dibin. Vî ajokarî jî ji sisiyê bi şev ve daye rê. Saet sisiyê bi şev me da rê. Em di riya Qamişlê re hatin. Em hatin vê de. Em hatin facîn gelek alem pêşiya me gelek hene. Min me nedweqeand, me nedweqeand Gogulû bê. Yanî hewalî teqrîben dor şixulê 500-600 seyarî heye. Di pazdeh vê mehê de û ji ber êrîşeke bi keviran ya grûpa ciwanên şoreşger, Rêveberatiya Deriyê Pêş Xabûr bi temamî derî girt û roja pêncşemê 23 yê vê mehê ji bo derketina karmendên rêxistinên biyanî destnîşan kir û roja înê 24 ê mehê ji bo derketina hilgirên îqameyên Ewropî û Roja Şemiyê 25 ê heman mehê ji bo derketina hilgirên îqameyên Başûrê Kurdistanê taybet kir. Ji 15 vê mehê ve û heya niha ev heya ma deh rojane nakokiyên sînorî berdewam dikin, deriyê sînorî girtiye. Îro ji bo wan kesan hatiye destnîşankirin yên ku hilgirên îqameyên Başûrê Kurdistanê ne û dixwazin vegerin ser mal û halên xwe. Derdora 600 otombêlî kom bûne ku tevaya wan xelkên Rojavayê Kurdistanê ne û li Başûrê Kurdistanê dimînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Riya Sêmalka. Belê, we dît êdî kesên ku vegeriyan vegeriyan, kesên venegeriyan li wir man. Vê jî ji we re bêjim ji ber ku gelek dipirsin telefonî me dikin. Gelek kes hene ji roj ava hatine Başûrê Kurdistanê li vê derê asê mane ji ber ku derî hate girtin. Derî niha ji bo wan nevekiriye. Yanî yên ku li vir mane nikarin vegerin roj avayê Kurdistanê. Her wiha Kesên ku ji Ewropa hatine vê derê li Başûrê Kurdistanê ne ji bo ku biçin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku derî tene hûn jî nikarin derbas bibin. Ev yek. Duyem heta niha ne diyar e wê kengî derî were vekirin. Dema ku tiştek gihîşte me eşkere bû diyar bû em ê jî wê nûçeya vekirina derî.